Sûre Duha. Sûreyê Ed-Duha 11 ayet e. Li Mekkê daketiye. Sûre navê xwe ji ayeta pêşîn girtiye ku tê de peyva Ed-Duha derbas bûye û bi maneya danê tavê ye. بسم الله الرحمن الرحيم. Bi navê Xwedayê Mihrivanê Dilovîn. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. Sond bi danê sibehê, bi şevê, gava aram û tarî dibe. Ya Muhammed, Xwedayê te dev ji te bernedaye û ji te nexeyîdiye jî. Axiret ji bo te ji dinyayê çêtir e. ولسوف يعطيك ربك فترضى. Xwedayê te li axiretê dê bide te û tu dê razî bibî. ألم يجدك يتيما فآوى. Ma tu ne sêwî bûyî, vêca Xwedê tu vehewandî. ووجدك ضالا فهدى. ووجدك عائلا فأغنى. Ma tu ne heyrî bûyî, êdî Xwedê tu rasterê kir. Ma tu ne xizan bûyî, Xwedê tu dewlemend kir. فأما اليتيم فلا تقهر. Vêca her çi ku yê sêwî ye, tu wî riswa meke. وأما السائل فلا تنهر. Her çi yê parseke jî, tu wî neqewirîne. وأما بنعمة ربك فحدث. Her çi qencî û kerama Xwedayê te ye, vêca tu jê xeber bide û wê bibêje..